Li welatê Swîsra lêkolerên Enstîtuya Federal ya Teknîkî dikarin belgeyên mohrkirî û daxistî ku berî 700 salan hatine nivîsîn skan bikin û bizanin çi tê de hatiye nivîsîn. Bêy ewey ku bêne vekirin û nihêniyên di nav van belgeyên ku yê di seda çardê ne bixwînin û eşkere bikin. Di sala 1351ê de jineke genc bi navê Catherine Savanario li bajarê Venice daxwaznameyeke nivîsandibû û piştre mohr kirin û girtin. Ew bi sedên salan nehatine vekirin. Ev teknîke wê ji bo dariştina arşîvên dîjîtal li beşê arşîvan li bajarê Venice, Îtalya bikar bêt. Ew tiştên ku tu nav arşîfê dibîne ne bes belgeyên biçûk in, hindek ji wana pîvana maseyekê mezin in. Pêwîst e em li paşerojê wan şirove bikin ka çi tê de hatine nivîsandin. Ji ber demî bara pitir ji van belgeyan gelek nazik û kevin bîne û hildiwerin. Me pêwîstî bi teknîkekê heye ku bê destêwerdan van belgeyan ji me re bixwînin. Alavên tişkî yê wênegirtinê û tomografî çareser e bi wan. Spas ji bo cewherê asinî ku ew ji hezar salan ve heye. Em niha dikarîn van belgeyan bi vê rêkê bixwînîn. Bi vê teknolojiya nû karê lêkoleran asantir bûye. Ev arşîve pir e ji tomarkirina mêjûya hezaran salan ji dîrokê û hemî li ser refkan danane ku bi dirêjahiya 80 kîlometran e.